Merheba ji we re, bi xelekeke nû, bi vîdeoyeke nû dîsa li pêşberî we me. Di vê vîdeoyê de ez ê behsa pêşengeha pêşengeha pirtûkan a li Stenbolê bikim û hin têbîniyên xwe bi we re parve bikim. Niha ev fuar hûn dizanin li Stenbolê di sisiyê mehê de roja şemiyê dest pê kir û heta yazdê mehê bidome. Divê taybet kurdên ku li Stenbolê li Kurd Stenbolê dijîn divê serdana vê pêşangehê bikin biçin li wir pirtûkên kurdî ji xwe re peyda bikin. Lê mixabin hemî weşanxane ne tevlî nebûne. Bi rastî ev jî ez gelek li ber ketim ji ber ku ev demek dirêj bû ez li benda vê fuarê bûm ku min hêvî dikir wê hemî weşanxaneyên kurdî yanî her me bira çend heb dîsa kêm bana lê wê gelekê wan tevlî biba yanî ez bi vê hêviyê bûm lê mixabin ev hêviya min pêk nehat hêviya min şikiya ji ber ku min ji bo vê fuarê kom pereyek jî ew kiribû kom pere û kumbara wek dibêjin min heft mehe bû pere tê de kom dikir ku ji bo fuarê tayb tenê ji bo pirtûkan min pere tê de kom kir û min çû bi wan peran bêguman disa ji xwe re pirtûk jî kirîn lê nehatina van em bêjin weşanxaneyên kurdî ên din fuarê bi rastî Divê mirov bipirse gelo çima nehatine, derfetên wan tune bûn an jî nexwestin em bêjin tevlî bibe. Ger ku eger ku li gor yanê bêguman ne mecbûr in yanê ne mecbûr e tu weşanxane yanê em bêjin weşanxane tevlî fuaran bibin mecbûriyeteke wisa tune. Lê ji bo kurdî yanê xwezî tevlî bibana qe hema ji bo reklama kurdî ba jî yanê hewce bû ew weşanxaneyên ku tevlî nebûne jî tevlî fuareke wisa mezin bibana. Niha em werin ser têbîniyên fuarê. Fuar weke ke min fuar weke cihê TUYAPê li navçeya Beylikdüzê ya Stenbolê ye û cihekî gelek gelek mezin e. Jixwe her sal di rewşa asayî de li vir çêdibe lê ev bi koronayê re çend sal bû dihat betalkirin yanê çênedibû. Lê axir îsal Di sala 2022 de ev fuare çêbû û em çûn cihê fuarê, cihekî gelek gelek mezin e ji xwe. Hevalên ku çûne dizanin yên ku nizanin jî ger ku bikaribin ser înternetê binivîsinin ka TUYAP, cihê TUYAPê ku derê ye çawa ye felan wê li wir dikarin bibînin. Û gelek weşanxane hebûn ku yanê bi dehan bi sedan bûn hema ez bêjim. Hin weşanxaneyên tirkan ên mezin ê ewqas mezin bûn ku yanê bi çar, pênc belkî deh stantan yanî belkî piçekî zêde barî kir ema bi ewqas statan standan em bêjin tevlî pêşengehê bûn ji ber ku aboriya wan baş e ji ber ku em bêjin rewşa em bêjin xwendinê ewkê felan bêvan yanî bêguman em vir dan derhevdana kurdî û tirkî nikarin bikin ev ne pêkan e ji xwe. Em vegerin dîsa ser weşanxaneyên kurdî ser pirtûkên kurdî kîjan weşanxane hebûn divê ez behsa wan bikim Nûbihar hebû, Sîtav hebû. Pirtûka Kurdî Dara. Pirtûka Kurdî wek malpera ku pirtûkên Kurdî difiroşe lê weşanxaneya wan jî bi navê Darayê heye. Ev tevlî bû û wekî dinê jî Weqfa Îsmaîl Beşîkçî û taybet Îsmaîl Beşîkçî bi xwe jî li wir bû ji xwe pirtûkên xwe dida îmzekirin. Yanî tenê ev çar heb hebûn. Ewilîn ez çûm Stav û Nûbihar ji xwe li ba heve di salona sisiyan de ye. Çûm wirê stantê wan û li wir gel mamoste em bêjin mamoste Suleyman jî hebû, mamoste Ezîz û mamoste Qahîr Bateyî hebûn û hin Yên din wekî berpirsiyarên stan stantan hebûn û ji wir hin pirtûk ji xwe re kirîn. Niha ez ê ji xwe behsa wan pirtûkan bikim. Piştre derbasî Darayê pirtûka kurdî bûm û li wir mamoste Recep Dildar nivîskar romannivîsê me ew hatibû. Min romana wî ya Bêjan kirî ku herî dawî derketibû. Min ew da îmzekirin, bi îmzeyê ew berhema girt û ji wir jî çend pirtûk disa ji xwe re kirîn. Û bi vî hawî em bijin fuarê gera min a li fuarê bi dawî bû ji ber ku gelek sê heb bûn tenê û ez di wan geriyam ji xwe gelek berhemên ku em bêjin di wan weşanxaneyan de çap bûne hemî li ba min hema hema hene yanî hin kêmasî min hebûn ew jî min di vê fuarê de temam kirin. Xeynî vanan min serdana stanteke din kir ev jî ya Wezîrê Çandî û em bijin Turîzma Tirkî yanî baş wergera wê negot navê wî nekir lê em bijin Wezareta Çandî ya Tirk Tirkiyê wê bibêjim ji ber ku hûn zanin di dema pêvajoya aştiyê de wisa bi nav dikirin di wê pêvajoyê de hin berhemên em bijin klasîkên Kurda Tirkî Kurdî çap kiribûn. Û ev xebatên wan hatibûn kirin. Min xwest bira ew jî di pirtûkxaneya min de hebin ka çawa xebat xebat kirine û bi çi hawî kirine. Bi rastî ji ber ku di aliyê em bijin çapkirina wan de jî gelekî em bijin xweşikayî heye. Yanî wek em bijin qaw û cîldê wan. Bêguman naverok tiştekî din heye. Divê naverokayê cuda bê nirxandin. Ez ê niha behsa wan jî bikim. Em bi vî hawî bi kurtasî weke min ji we re got divê teqez teqez biçin serdana fuarê bikin. Ger ku derfeta we hebe, ji xwe re berheman bikirin, berhemên kurdî li vir bi hêsanî hûn dikarin mêze bikin û li ba mamosteyan, berpirsyaran jî biaxivin, sohbet bikin û ji bo pirtûkan wan ji wan bipirsin û ew ê jî alîkariya we bikin. Bawer bin di aliyê erzaniyê de jî dîsa alîkariya we dikin. Yanî heta ku ji destê wan tê dixwazin erzan jî bidin. Lê mixabin pirtûk ne erzan in ji ber ku em bijin qeyrana aborî gelekî dijwar e li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê ji xwe hê xirabtir e. Yanî rewş ne baş e rewşa aborî. Ji ber wê dibê her diçe ji xirabtir dibe. Beriya em bêjin sersalê dibê pirtûkan bikirin wê piştî sersalê wê bêtir biha bibin pirtûk. Ji ber wê ev fuaranan yanî niha li Rihayê jî fuar ez barim heye. Li wir jî disa nû bihar tevlî fuaran dibe. Belkî weşanxaneyê din jî tevlî dibe nizanim. Dibê teqez biçin serdana van fuaran bikin û pirtûkên kurdî ji xwe re bikirin. Wisa nebe wê piştî sersalê bihayê pirtûkan dîsa zêdetir dibe, dibe bila heya we jî hebe. Bi kurtasî min xwest ez hin têbîniyên xwe bi we re parve bikim û behsa pêşangehê bikim û niha jî derbasî pirtûkan bibim. Yeko yeko danasîna pirtûkan ji we re bikim ka min kîjan pirtûk kirîne. Niha ez dixwazim di serî de bi van pirtûkan dest pê bikim ku ji Weşanxaneya Sîtavê lêkolîneke mamoste Seîd Werûş ku di aliyê lêkolînvaniya kurdî de bi rastî gelek zîrek e jêhatiye ku van salên dawîn ev berhema ku li ser Komara Kurdistanê û mehkemekirina Pêşewa Qazî Mihemed te ev berhema Him bi kurdî ye û bi tirkiya wî jî heye. Yanî dibe hevalên ku belkî nikaribin bi kurdî baştir bixwînin û têbigihîjin, tirkiya wî jî li ba heye. Berhemeke bi vî hawî ye. Ev ewilîn em bijin kurdî ye û piştre jî tirkiya wî jî heye. Ji bo wan hevalan baş e. Û taybet ji bo ku nasîna Qazî Mihemed û Komara Kurdistanê hewce ye bêguman lêkolînên wisa bêtir bên xwendin. Pişta min behsa mamoste Recep Dildar kir, min li gel wî wênê jî kişand, me bi rastî sohbet jî kir, çay jî bi me da vexwarin, mala wî ava û berhema wî ya bêjan, romana wî ya herî dawî ye. Ev bi îmze ji min re ew kir. Wekî hûn dibînin îmzeya mamoste Recep Dildar. Ev cara duyemîn em li fuaran rastî hev têne. Di fuara dîsa li Stenbolê fuar bûbû. Di meha Nîsanê de ez ne xelet bim. Di wir de ji dîsa romana xwe şikestî ji min re îmze kiribû. Bi rastî mamosteyek gelek hêja ye. Berhemên wî jî divê teqez bên xwendin, xwendin. Bixwînin. Ji Weşanxaneya Darayê ev berhema wî çap bûye. Pişta berhemeke ji çîrokan pêk tê, Kût, navê berhemê Kût e. Nivîskar Reşat Kemal ji Weşanxaneya Dareyê ev jî ji çîrokan pêk tê, berhemeke çîrokan e. Gelekî min ev berhem pêş de ji min dixwest ez bikirim lê axir ewk nebû yanî ha îro ha sibe bi awayekî min taloq dikir yanî min digot ez ê bikirim bikirim lê min di vê fuarê de min got temam êdî dema wî hatiye dema vê berhemê hatiye divê ez bikirim û bixwînim. Ji bo sala bê 2023 ez ê bernama xwendinê zêde bikim bêguman. Pişta berhemeke din amadekariya wî Mehmet Öncü kiriye mamoste ev ji Weşanxaneya Darayê hatiye çapkirin. Tiştanokên Kurdî tiştanok hûn zanin wek bîlmece tê gotin. Tiştanokên Kurdî min xwest bira ev jî li pirtûkxaneya min de hebe. Car caran ez ê ji xwe lê binêrim û li birarz û xwarzên xwe bipirsim. Bi vî hawî yanê li derdorê xwe jî bipirsim. Dibê ev jî xweş e yanê ji bo wê ewkê Min xwest bila ev jî li ba min çê hebe, li pirtûkxaneya min zêde bibe. Piştre ji Sîtavê pirtûkeke ji derheqa felsefeyê de em diçin felsefeya Asyayê, weke em bijin Lao Tse Ching yani bi navekî ecêb e ez nikarim wê bi nav bikim. Felsefeyeke ji bo jiyanê werger Qendîl Şêx Bizinî kiriye ev ji weşanxaneya Sîtavê wek bi navê em bêjin beşa felsefeyê de hatiye wergerandin û Sîtavê de jî hatiye çapkirin. Dû re weşanxaneya Nûbiharê em derbazî Nûbiharê bin ne wisa belê biborin li vir ew ke keye divê ez wî ser bibim ev ne baş e ku bê nîşan dayîn biborin. Ev jî berhemek ya Mele Ehmedê Palo ji weşanxaneya Nûbiharê hatiye çapkirin. Dewr û gera Kurdistanê berhemeke li ser ger û geştyariyê ye lê ne weke bi pexşan nîne bi helbestî ev hatiye nivîsandin. Li vir bajarê min jî heye. Bajarê min ku derê bû? Bajarê min Erzerom e. Divê ez li Erzeromê binêrim. 189. Bajarê min di gera wê de gotiye Erzuruma birîndar tu her tu her daxwaza Rûmî cihê Kurdê stembar niha bindestê bûmî. Mixabin wisa ye. Ev berhemeke xweş e, ger û geştyarî weke bi zimanekî helbestî hatiye nivîsandin. Pişta dîsan Mela Ehmedê Palo di rêzê de ye ku ev jî Şahnameya Kurdan weke civîna nemiran ya Mamoste Mele Ehmedê Palo berhemeke gelekî hêja ye û berhemeke qerase ye jî ji xwe dîwana Mamoste Mele Ehmedê Palo ye. Ev jî li pirtûkxaneya min zêde bû. Ev jî demeke nêz de ji xwe çap bûbû. Piştre ez derbasî berhemê din bibim. Bêguman em ê derbasî kovarekê bibin. Kovara Dadistan, kovara çarmehane ya hiqûqiyê ye. Ev jî ji aliyê hiqûqnasên Kurd ve tê derxistin. Kovarekî yanî di aliyê hiqûqî de ku em bikaribin bixwînin û jê feydeyê bibînin. Bi rastî gelekî hêja ye û serkeftin ji bo kovara Dadistan û ji bo xwendina wê jî divê em bixwînin vê kovarê jî. Pişta em werin dîsa biçin edebiyata klasîk. Ev jî şerha dîwana Melayê Cizîrî nîne. Ev Şerha dîwana Melayê Cizîrî ye. Yanî dîwana wî ne şerha wê ye. Ji aliyê Mela Ebdulselamê Cizîrî ve hatiye kirin. Amedekariya wî Tehsîn Îbrahîm Dost kiriye. Wergerandina ji erebî jî Jam Dost kiriye û ji Weşanxaneya Darayê hatiye çapkirin. Mela Ebdulselamê Cizîrî ev şerha wî min gelek caran bîstiye. Gelek navdar e ez barim we jî bîstiye belkî. Ji ber wê divê bo ku yanî nasîna Cizîrî dîwana wî têgihiştina wî bêguman ev şerh û gelek şerhê din weke ya ew kê Mela Ehmedê Zivîngî jî heye Gerdeniya Gewherî divê bêguman ew jî û ên din jî hinikê din jî hene divê bê xwendin. Ev jî li pirtûkxaneya min zêde bû ji ber ku kêm bû ji xwe li pirtûkxaneya min. Pişta berhemek ji Nûbiharê bi tîpên aramî Kurdiya Kurmancî em bêjin Nehcum Enam û Eqîdeya Îmanê ya Ehmedê Xanî heye. Yanî kêm zêde xwendina min a bi tîpên aramî Kurdî Kurmancî û Soranî jî heye. Min xwest ez vê berhemê yanî nû çap bû min got bira ev jî di pirtûkxana min de hebe ez ê car caran bixwînim. Yanî ji ber ku di bi tîpên aramî jî divê Kurdiya xwe baştir bixim, pêş bixim. Hewce ye yanî bi rastî em bizanibin. Niha min ev berhemên ku ji weşanxaneyên Kurdî kirîbûn temam kir. Ez werim îja ew ewka ku min got Wezareta Çandî ya Tirkiyê ku ev sê çar berhemên ku di wê demê de çap bibûn ew min kirîn. Min xwest ew di pirtûkxaneya min de hebin. Xebatê baş in bi rastî. Belkî nizanim naveroka wan çawa ye nîne falan. Lê xebat baş in. Bêguman piştî xwendina wan em ê binirxînin naveroka wan. Lê niha ez behsa Ya ewilîn hûn zanin Mewlida Melayê Batê, Mewlida Şerîf, Mewlida Nebî ji aliyê Mamoste Xalid Sadinî û ji aliyê Mamoste Xalid Sadinî ve hatiye amadekirin. Ev him Kurdî him Tirkî ye ev. Bi vî hawî weke cîld e. Ev cîlda wî gelekî xweş a min çû. Yanî hûn dibînin yanî dema ku em jin saziyên we yê Bi hêz saziyên wê mezin hebin, saziyên wê piştgiriya edebiyata we, zimanê we bikin wê bêguman em bijin berhemên we jî ew qas bi qalîte bên çapkirin. Qalîteyên wisa xweşik em bijin bi vî hawî lê binêrin. Yani wisa qalîteyekî gelek gelek baş heye. Ji ber wê yanî divê ev jî li pirtûkxaneyên me zêde bibin. Pişta dîwana Feqiyê Teyran dibînin ji du cildan weke ew kirine. Cildeke wî bi tîpên aramî ye, cilda wî ya dinê jî bi tîpên Latînî, Kurdî û Tirkîya wî ye. Ev jî bi rastî gelekî yanî dibînin wisa ew ke bi rastî gelek xweşa min diçe berhemên ku bi vî hawî bên çapkirin weke bi cîld. Yanî hewceye klasîkên Kurdî hemî bi vî awayî bibin lê mixabin saziyên me yên ku ewqas xurt nînin ku bi vî awî em bijin çap bikin. Ji ber wê min xwest Ez dîsa dubare dikim. Hûn jî dikarin vanan li pirtûkxaneya xwe zêde bikin. Pişta dîwana Melayê Cizîrî vê jî jê derkim nîşanî we bidim. Dîwana Melayê Cizîrî ya Ehmedê Xanî jî Mem û Zîna wî jî heye lê mixabin ew nemabû yanî ji ber ku çapên wî xilas bûn û hemî jî hatûn firotan ne diyar e ji xwe çapa wî ya din wê bibe an nebe ji ber ku rewş ne Asayî ye ku wê çap nekin ji xwe. Ev jî ji xwe çapên dawî li dest wan de mabûn. Ser sîteya wan jî ev nayên dîn, eva mela jî, eva feqî jî. Lê ya din tê dîtin ya Mewlida Nebî. Bi vî hawî hûn dibînin tirkî û kurdiya wan bi hev re ye. Piştre dawî de jî dîsan bi tîpên aramî em bêjin eslê wan jî dîsa heye. Hûn tê de dibînin. Xebatên baş çêbûne. Lê aliyê naverokê de wekî min got ez nikarim bêjim ka çawa ye. Bêguman mamosteyên ku ev xwendine û bê eger ku nirxandinên xwe bi me re parve bikin wê baştir bibe. Em jî tê bigihêjin ka di aliyê naverokê de kêmasiyên wan çi ne an jî bi çawî çêkirine em jî serwext bibin. Bi kurtasî ev bûn berhemên ku min jî fuarî kirin. Belê ne zêde ne. Ji ber çi? Ji ber ku min got yanî ev berhemên ku Li ba min kêm bûn yanî min ji wan weşanxaneyan kirî li pirtûkaxaneya xwe zêde kir. Yanî hêviya min ew bû ku wê gelek weşanxaneyên kurdiyê din tevlî bibin. Ez ê gelek berheman bikirim lê dîsa jî nekê me dor 20 pirtûkan ez bêm 20 û çend pirtûkan bû ez ne xelet bim. Min kirîn û li pirtûkxaneya xwe zêde kirin. Ez ê dîsa rojekî din serdana pêşangehê bikim belkî roja dawî an rojekî beriya roja dawî. Divê hûn jî teqez li Stenbolê yên ku li Stenbolê dijîn, Kurd li Stenbolê dijîn serdana vê fuarê bikin û ji xwe re çend pirtûkan bikirin. Ji ber ku piştî sersalê wê pirtûk bêtir baha bibin, bahayê wan zêde bibin, divê bila haya we jê çêbibe. Li xwe baş binêrin heta vîdeoyekî din bi xatirê we.